Hate ragihandin ku mîna bajarê Tebqayê amadekarî tên kirin ji bo radestkirina bajarê Minbic ji rejîma Sûriyê re. Bi taybet ku bajar ev demeke dirêj e di bin gefên artêşa Tirkiyê de ye. Rojnameya Al Watan ya nêzîkî rejîma Sûriyê ragihand ku wê bajarê Minbic were radestkirin ji bo rejîma Sûriyê piştî ku çekdarên Sûriyeya Demokratîk ên bi ser PYD'ê ve dergehê danûstandinan bi rejîma Sûriyê re ji bo radestkirina wî bajarî ji rejîmê re vekirin. Her li gorî rojnameya navborî ku xelkên bajar sloganin bixêrhatina rejîma Sûriyê û artêşa wê di nava bajar de bilind kirine. Her wiha hate diyarkirin ku niha navendên ewlehî li Minbic tên amadekirin ji bo vegera rejîmê, mîna navenda ewlehiya siyasî û navenda polîsên riyan, her wiha gelek navendên din yên sereke. Her li gorî rojnameyê li ser zarê jêderekî leşkerî ji Encûmena Minbic ya Leşkerî ya ku ji aliyê PYD'ê ve hatiye avakirin, got ala rejîma Sûriyê li ser bilindahiyekê li nava bajar jî hatiye bilindkirin wekû nîşanekê ji serweriya rejîma Sûriyê ji bajar re. Ev axaftin tên hevdemî ku hindek jêderan ragihandin ku çekdarên Sûriyeya Demokratîk yên bi ser PYD'ê ve Rêveberiya Xestexaneya El Tabqa radestî rejîma Sûriyê kir wekû beşekî ji rêkeftinên di navbera rejîma Sûriyê û çekdarên PYD'ê de. Duh jî Encûmena Sûriyeya Demokratîk yê bi ser PYD'ê ve termê 44 çekdarên rejîmê radestî rejîmê kiribûn. Li gorî zanyariyên ARK'ê ku çekdarên bi ser PYD'ê ve termê 44 kuştiyên rejîma Sûriyê got goreke bi kom de li derdora bajarokê Eyn Îsa li bakurê Reqqayê dîtibûn radestî wan kirin. Her wiha hate diyarkirin ku şandeke ji PYD'ê berê xwe dan dergeha Tebqa ya sînorî û term û belgenameyên kuştiyan radestî serkird û berpirsên rejîma Sûriyê kiribûn.